Heciyê Cindî, Hêwarî, Para Dida, Fêrîk Polatbegovê Revolûsyoner. Fêrîkê Egîd ji xwe re idî kiribû edet. Zivistanê wî li Sîbîrê dixwend, berê li Tûnûlê, paşê li Îrkûtskê û Yenîseyê, lê havînan wexta rehetiyê dihate gundê Dîgorê, mala bavê xwe, cem xwişk û birayên xwe. Lê ne bi tenê seba wir. Sala 1917 bû, havîn. Ew dîsa mîna teyr û toyên beriyê dageriya gund. Wekî rehetiya xwe li gundê xwe yê xemilandî de li nava cimata xwe yê hezkirî derbas bike. Lê bi tenê mikuriyên gund û hevalên xwe nedikir. Heval û hogirê wî jî bi gav û sihet li heviyê bûn çika çi çaxî teyrê atmaceyê vegere, bê giliyên teze bibêje, wan hîn bike, amade bike ji bo rojên ku tên. Egîtê bavê Fêrîk edî tevî kurê xwe kêm xeber dida. Ava wan di rêkî de nediçû. Lê çawa hebe jî dîsa kur bû. Ew jî kurekî çawa? Çavekî seryan, aqil, xayî dil û cegerê pola. Lema jî dûr va guhê wî ser bû. Li vir gotiye, deve çiqas dûrî hev bin, ha ji kundikên xwe hene. Fêrîk jî ew yek pak fehm dikir. Ji bavê dipelikand û ew çi ku dikir, bi dizî ji bavê û apê dikir, bi dizî ji hikûmetê. Cihê xeberdana wî, gilî û gotinên wî mala Sewto bû. Mala Sewto şewitî, xam mêr nîbû, pelewan bû. Her destekî wî te digot pola ye rok kiriye. Şivdareka wî li serê kê biketa, rabûna wan tune bû. Di mala wî de issa jî çend lawikên gund berhev dibûn. Hema yek Basoyê birayê Fêrîk bû, yek Etarê Dewrêş bû, yek Siyabendê Meho bû, yek Galûs Gêxambiyan bû, yek Mêxak Manûkyan bû û hinekên din. Evên paşin ji gundê Cînar, ji Dîgorê dihatin û cî bi cî xwe davîtin mala Şivên, wekî li ser rê bû û tek li jêra gund. Bi vî teherî di gunda kesek pê nedihasiya çika kê tê mala wî kê nayê û tim caran xortên gund li wê derê berhev dibûn. Lê carna jî evên te hemin radibûn diçûne guhêra pêz ya herçikê. Li wê derê jî dûrî çavan dûrî guhan li ber ezmanê şîn û tije sterk û gilî û gotinên xwe derbas dikirin. Timê jî giliyê pêşin fêrîk hildida. Carinan bi sê zimana xeber dida. Çimkî di nava hevalên wî de xên ji êziyan û ermeniyan û risekî melekan jî hebû û fêrîkê te dest pê dikir. Xeberdana wî esa xweş bû, esa dilî bi dil wekî mirov bixwesta nexwesta wê gudariya wî bikira û her xeberek bikira nava dil û hinavê xwe. Xeberên wî mirov germ dikir, şad dikir, guman dida ber dilê wan û guhdaran tirê ew wekî destê xwe dirêj bike, bi wê bextewariyê bigire, hembêz bike. Ewa ku dê û bavên wan, pêşên wan ewqas lê digeriyan. Lê na, ew hê dûr bû. Emrê dirêj lazim bû, gelek qewat û sihet, şerkarî lazim bû, wekî bi dest banyana, gotî ji bo wê rojê ew amade bûna. Û set mîna sîtila li ser êgir dikele, Fêrîk digot. Fûr dide, mîna barekê, pêlên wê li stiyên hevdu siyar dibin, pale rabûne, gundî hişyar bûne, destên xwe dane destên hev, bûne bira û çawa bira pişta birê digire. Ew jî isan in, dixwazin maleka teze ji xwe re ava bikin, wekî ew xwe bi xwe re malxêtiyê lê bikin. Helal weke hev, yek birçî nemîne, yek jî di têrbûnê de nizanbe çawa bike. Gişk gotî yek bin, ferqî tune be, weke bira di mala teze de, Fêrîk digot. Jin jî gotî bi exteriya xwe ve weke ya mêra bin, bixebtin, hîn bibin û bi dilê xwe herine mêr, ne bi qelen. A behsa xeberê wî digot, Halê jina êzdiya çi ye? Ji mirinê xerabtir e. Wî bersiva xwe da, Dikarin wê bidine her merivekî, bibe xort, bibe kal, bibe mêrebî, bibe xayê çend jinan. Li vir pere lazim e. Perê kê hebe dikare wê bistîne. Îzna jinê tune bigazine, şikyat bike. Em bibêjin wê şikyata xwe bi kê re bike û lema jî wê ew qas kilamên bi derd û kul li hev aniye, xwestina xwe, derdê xwe di nava wan de rêtiye. Wekî çawa nedane xortekî yê mal di gund de wekî ji biçûkiyê de dilê wê tê de hebûye. Lê dane kalê hizhizî, şindokê mêran, alkokê li ber tendûrê û dike gazin û dilovîne, nifiran li dê û bavê xwe dike. Lê kê got didê? Kî? Fêrîk digot û digot. Wî jiyana civakê rind dizanibû, rind fehm dikir, diheliya û dişewitî bi jiyana wê ve. Bibû agir, dişxwilî, ronî dida û ji her kesekî dixwest bi şemala wî ve ew bi xwe jî ronî bide. Guhêra pêz, pezê mexelhatî, saylên tolanê, bîna gul û giya li dorê, Ezmanê zimzimî, xeberdana wî lawikê tevîhevbûyî 20 salî aqil ji serê mirovan dibirin. Xew ji çavên wan revan dibû û te digot gişk dengê bilûrekî wê şevê dibihên, dengekî issa xweş dibîstin wekî mirov ji xwe re biçûna serxweş dibû lê tima dima. Fêrîk digot wekî çawa hikûmeta wedelî xayînkê dike ji cimeta xwe re. Rast e, cimetê padşa avît. Padşeyê dewletî, şerhizan, lê niha jî yekî din dewsa wî girtiye. Ew jî dîsa ji van yekan hez dike çi ku padşa ne pala azad bûne ne gundî. Demek edî ji çi re me şer kir? Ji bo çi? Lema jî li pêşiya me hê gelek çetnayî hene. Hê em ê şer bikin heta ku em negihîşine merema xwe, heta ku çênekin dewleta pale û gundiyan. Wê yekê rind fehm dikin xelqê Sîbîrê, pale û gundiyên wê derê, lema jî em dixwazin hûn jî mîna birayekî destê xwe dirêjî wan bikin, rabin pêşiya zilm û qeherê, li pêşiya şêr şer bikin, welgerînin wê hikûmeta milkedar û li dewsa wê daynin ya xwe ya me. Lê kanê ew hikûmet? Wê çi çaxî bê? Çi çaxî? Sewto xebera wî ji nişkê ve birî. Axir Ferîk, apê te qurbana te be. Em bihecîn, em kamço bûn. Sitar di me de nema. Zûtirekê ew rojê bê, zûtirekê. Ferîk bi beşereka xweş li çavên wî ye reşî agirî nihirî û xebera xwe dicar kir. Tu dibêjî zûtirê? Mêxak ji wî alî de got, Lê xalê Sewto rast dibêje, edî îlac tune. Binêr, wî digot, Fîqarê Eso, yekî reben ji gundê Şogutliyê carekê ji bo ku nav û namûsê xwe xayî dike, erze dabû ser Naçalnîk Rahîmov. Lê axirî dek gidî bira xêr û bê li ser we de bibare, kevir û kuçik li ser wî qijikî da. Rahîmov gava ku bi wê yekê hesiya, gazî wî hêsîrê Xwedê kir, de ew qas kuta, ew qas da ber qamçiyan, bi penî û pozikên sabokan wekî qijikî tep rep kete erdê, veqepiçî û xûn mîst. De were li pey vê yekê re tamîş bike. Lawikekî li kêleka wî giliyên wî bi heq kir û kulma xwe guwaşt. Esa ye, vê carê Siyabendê Meho got, wekî heta vî çaxê ker bû. Wele biraw esa ye, çi bibêjî naynin serê me, çi bibêjî. Li gundê Sûsizê jî belengazekî wisa hebû. Eşoyê Egîd. Dewletiyê gund Efoyê Silê rojekê li cihê heq û neheq kire dengî wekî eyarek rûnê wî dizîne. Kê diziye kê nediziye go wele dizê min li vî erdî li vî ezmanî Eşoyê Egît e û Eşoyê Reben kaş kirin birin Dîgorê. Vê carê naçalnîk Xaşalov bû. Degidî min bigir wî berde. Edî çi bibêjî neanî serê wî. Got anî sêl sor kirin, anîn danîn ser wî, got anîn kap sor kirin, ser cênîka wî, ser sûretê wî yê çepê û rastê û got di gotinê de, Kanê rûn! Cihê eyar bibêje, kanê rûn! Hewar, hewara Xwedê! Qijikî wê çi bigota, çi cab bida, gava ku gur û gumanê wî nedigihîştê. Gava ku di malê de. Edî çilkek zuhim tune bû, mişk tê tune bûn, ji kê derê banya, ji kê derê? Go li cihê heq neheq can da. Di mal de jî birek zarokên birçî, stûxarî çavrê, zilm, zilm fêrîkê min. Gelo wê hebe wekî em jî xilas bibin ji vê tengasiyê? De bibêjin sîlehan bidine me. Em ê jî destê xwe bidin pale û gundiyên ûriz, şer bikin li pêşiya wan zilimkaran, wekî zarokê me jî nekevin vî halê me gidîno. Bo wele esa ye etarê şewêj, wekî yekî simbêl qalinî dest pê bû, kete nava xeberdanê. Heyran! Wî wiha fesal got, Bo wele min nedîke, lê bîstiye. Got axayên mala Kok Axa rehetiyê tînin li kamên xwe girê didin dajon. Dibêjin ev jî li dewsa silava me, yanî ev heqê me yê ku gerek we ji para xwe bida me, çawa xerc. Lê got mele berê şêxan, ev berê pîran, koçek, feqîr, sofî, yeknav. Çi tînin serê me, ew jî bira Xwedê bizanbe. Ew bûne xayên keriyên pêz, lê gundî ji destê tinebûnê terkeserî gund û şehran bûne. Ev e halê me, kanê ew hikûmeta ku tu dibêjî bê û me ji vî halê xirabmaliyê derxe. Belkî gavanên nolanê min jî rûyê royê bibînin. Bizanbin çika ji çi re hatine vê dinya wêran, wê çi bikin. Zûtirekê, zûtirekê, Ferî got. Pale û gundî bi pêşkariya Lenîn, Partiya Komûnîstiyê wê dewleta wedelî welgerînin û çêkin yeka isa çika hûn dixwazin. Wê xaliyê bidin gundiyan, zavod û fabrîkeyan bidin paleyan, bibe dewleta xwerî xebatkaran. Lenîn, Partiya Komûnîstiyê xeberên teze bû ji bo hinek van xelqên ciyan. Li her ciyan isa hate gotin wekî te hew dizanibû ew li hiviya wan nava bûn, li hiviya hatina wan. Lema jî ew her du navên ezîz di dilê her yekî de rûnişt. Wekî tu caran nayîne ji bîrkirinê. Biryar yek bû, amade bin Ji bo şoreşê. Şeveka xweş bû, şeva meha tîrmehê, hinek û xewnezêr. Yên berevbûyî hinek hema ji şev de bi rê ketin çûne malên xwe. Lê hinek jî man di guhêrê de. Ji ewên paşin yek fêrîk bû. Yê din birayî û baso. Wan kulavên şivanan hildan, xwe rind pêçan, wekî xewa berbangê hildin. Ew ku pez edî rabibû çêreyê. Basoyê wesiyayî zû da xew re çû. Lê Fêrîk bi çavekî li ezmên, yekî li dil, hê xwe bi xwe re difikirî û dihat ber çavan sifetê wê kulfetê ku jê hez dikir, ji Olga Bûtînayê. Olga wê gavê li Sîbirê bû û ew sterka sibê ku wî didît, dixwast Olga jî hişyar bibe, li wê binihêre, bi sterkê re bizanbe çika fêdiyayê wê, wê êvarê çi kir, vê lezê li kî derê ye. Ax Olga, Olga! Wî bi dengekî bihîstinê got û xewê rahişte çavê wî. Di xew re çû. Ew li guhêra hirçikê Kete xeweka şîrîn li kêleka birê. Ax çiqasî xaş bû. Dibe ku xewa paşine ya her di biran li cîkî. Dibe ku hevdu nebînin. Di bira ji xûnava du cimetan, ji dawa yekê heylo ji Sîbîrê, ji ciyê sir û sermayê, ba û bagerê, taygayê, yê din li welatê germê, tavê, fêkiyên cure cure, Ermenistanê. Du birayên helal û zelal, kurên dê û bavekî, yek li Sîbîrê, yê din li Ermenistanê. Di xûnavê de yek lê ji aliyê jiyanê ve dûrî hev. Çawa erd û ezman. Gava ku li vî erdî bûna li welatê bavê ji yekî re digotin Fêrîk lê ji yê din re Baso. Lê gava ku li wê derê bûna li welatê dê ji yekî re digotin Fyodor lê ji yê din re Vasya. Du bira, du nav û du famîl. Polatbekov û Lîtkîn her çend du birayên hezkirî bûn, yek ji bo yê din mirî. Û ketibûne xewa şîrîn, hevdu hemêz kiribûn. Te digot ya Rebî, naxwazin hişyar bibin, çimkî hişyarbûna wan edî nîşana bi dûrketinê bû. Yekê biçiya lê yê dinê bima. Lema jî destê wan ji hevdu nedibû û yekî nedixwast deyn li yê din bikira. Hişyarbûnê li hev dinihêrîn û ji hevdu têr nedibûn ew her du bira, Fêrîk û Baso, Fyodor û Vasya. Biratî şîrîn e. Nexwazî li wî birayê kê tune, tamê dê û bavekî. Lê wext kafir e. Wext mîna çemekî dikişe û em pê nahesin. Wekî ji jiyana me roj bi roj ji xwe re hildide, qal û bal dike û paşê mîna dijminekî lê vedigere û dike xalî. Wext, wext. Sibe edî zû dava rabibû, ro hatibû nîvro. Pezê danan çûbû û bi tenê hêja her du biran li çavên hevdu nêhirîn û bi beşereka xweş hevdu dane fehmkirinê wekî edî rabin. Dereng e. Rabûn, destê xwe bi stiyê hev re birin û bi rê ketin wekî bêne malê. Rê xêlekî dûr bû lê ji bo herdan te digot lap nêzîk e. Bi tenê ez ê temîkê bidime birayê xwe. Ji niçkê ve fêrî got, Temiya min ew e wekî tu caran, tu caran ji cimeta ûrisan bi dûr nekevin. Niha çawa dizanî şer e. Ez ê dûrî we bim. Destê min nagihîje we. Lê hûn vî giliyê min rind bikine serê xwe. Nebî nebî hûn ji ûrisan diqetin, ûrisê ji bo cimetê rê vekin, wekî çawa bikin di welatê xwe de bê kedxwar bijîn, ûrisî rem e. Birê bi hejandina serê xwe qayliya xwe digot û nedixwest tevî xeberdana wî bibe, dixwest bibihê û bibihê. Ne axir Fêrîk ji dilê wî xeber dida û ji nişkê ve wê lê nihirî. Siyarek waye hat pêşiya wan girt. Ew apê wan Emerê Semo bû. Apo her du lawik zarî bûn. Te xêr e wiha? Xêr û şer tevî hev bûne law, wî got. Qaçax şevo bi koma xwe ve niha li te digerin. Wî fêrîk nîşan da. Dixwazin te bidin kuştin. Dibêjin gotiye wekî tu yî Bolşevîkî, gotina Lenîn di van gundên Dîgorê de derbas dikî. Dixwazî hikûmeta Wehdelî û Daşnakan welgerînî. Lema jî li niha pey te ketine wekî bigirin û etabên giran bînin serê te û mala we. Wî birayê te. Niha gotina te çi ye? Gotina min ew e, wekî tu xwe di nava van kendalan de veşîrî, min ji te re nan aniye, heta êvarê bisekine, em ê jî ji şev de hirmûrê te hildin, bên te ber bi Sibîrê ve rê bikin. Demek ez ê merivên malê nevînim? Na, Emir gotê, axir dora mala we girtine, hew dizanin tu di gund de yî, tu yê çawa bî? De Fêrî got, Bira isa be. Wekî isa ye ez ê jî li vir bisekinim. Baso got, Xaxûna min ji ya birayê min sortir nîne. Tu dizanî law apê wan bi ser de anî. Bisekine. De ev jî nanê we, ez çûm. Êvarê em ê bêne gera Sîsê, hûn jî werin wê derê. Wekî bi xêr û xweşî Bolşevîk verê bikin. Emir bi dengekî berdilî û xweş gotê û bi wê qiçê hesp dîsa vegerand. Her du bira jî berê xwe dane Giresorê Koroxlî. Heciyê Cindî.